Şervanên jin bi Kurdî li ser Çiyayê Kezwanê ku bi navê Çiyayê Ebdulezîzê li Rojavayê Kurdistanê tê naskirin, stranan dibêjin. Ew jî piştî şerekî digel çekdarên DAIŞ'ê got encamê de YPJ û YPK'ê karîbûn careke din DAIŞ'ê bişkînin û vî çiyayî di bin kontrola xwe de bihêlin. Di her demê de ev çiyayê nêzîkî bajarê Hesekê wekû navendeke leşkeriya stratîcîk hatiye bikaranîn. Piştî şikandina vê êrîşê, şervanên YPG'ê vî çiyayî dikin goristan ji çekdarên DAIŞ'ê re û termê wan li wir vedişêrin. Sê grûp dixwestin êrîş bikin, sê grûp ji sê ciyê hatin. Ciyek vê derî û yek vê derî û yek vê de. Êrîş kirin ema hevala wan vala derxist. Cenazeyê wan ket dest me de. Wek min dibînin va cenazeyê wan me em vedişêrin. Û çiqasî bên jî êrîşa bi ser me bikin jî hevalê me li pêşiya wan em hevalê me nî YPJ gelek hevalê me nî Ereb di nav me de di nav hêzê me de nin û hêzên ê Siryanî ji nav me de nin. Bi dehê salan e ev çiya bo karên leşkerî û weşana radyo ji aliyê hikûmeta Sûriya ve hatiye bikaranîn. Lê di dema dawiyê de çekdarên DAIŞ'ê dest danîbûn ser vî çiyayî û ew weke navendekê ji bo destpêkirina êrîşên xwe li dijî gund û bajarên Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê bi kar tanîn. Vê derê em û hevalê me Ereb, hevalê Kurd û Ereb em nav hev de vê li vê derê yanî çatişmek li vê derê de çêbû. Em me li vê derê şer kir, me bi hev re alîkarî da. Yanî yanî rojekî şer dewam kir yanî baş derbas bû. Wan hatin xwestin werin xwe biteqînin di nav me de ema Heval pê hisiyan yanî heval pê hisiyan êrî yanî hiştin nêz bibin li wan da nehiştin bikevine ciyê me de nehiştin sînorê me derbas bikin. Boy wê jî me yanî êrîşî wan a me şikand me me û hevala me. Tu jî heval ew hesinek heye ta kevir li wê derê. Li gor van dîmenên vîdeo yên ku Rûdaw ew bi dest xistine, derdikeve ku li serê vî çiyayî jin biryara şer didin û şervanan bi ser çeperan de parve dikin. Di nav şervanên YPG û YPJ'ê de şervanên Ereb û Suryan jî cihê xwe digirin û şer li rojavayê welêt didome. Mihemed Beşar, Rûdaw.